2021 înşallah tu xweş salî. Înşallah tu xweş salî. Bi izna Tawisî Melek. Her dema mirov derbasî xîveta wan dibe, dengê muzîk û stran û helbestê tê guhê mirov. Ev e xîveta Dawid Qîranî ye ku digel her çar keçên xwe stran û helbestê pêk ve dibêjin. Tu eydin me bigerin li eyded mam û xalan. Ez wekû tême naskirin bi navê Dawid Qîranî. Ez ji komelgeha Sîba Şêx Xidirê me li Şingalê. Sala 1993 min dest bi nivîsana helbestê kir. Û dîsa kulên bîrhatina axiftin. Em birîndarên her çerx û her dem û wext in. Hîm ketî û kuştiyê di fermana sisey heşt in. Hin ji me bê war û der bi der in, hinek êxsîrê di bin dest in. A Xwedê jî jê hes neke ji me tête xwestin û her axa û serwer di bêdeng û melûl û sist in. Wî hat kiça helbestvan Dawid Qîranî. Ew jî helbestê dibêje û ew dibêje ez ji babê xwe fêrî helbest gotinê bûyme. Babê min î hêja. Keça min kerem ke bêje. Ev kî na, ev çi mexlûq in ji kwî hatîna, gelov bişirin yan muxlacî na, eyn tibî ev ew Navê Muhyada, ez keça Dawid Qîranî me. Babê me ez helimandima helbest gotinê. Ez sipasiya wî dikim ku ez helimandim û ev derfet daye min ku ez karibim karekî wisa bikim. Ew xwînmij in, mirovkuj in, ew Daîş in, ew ne bişer û însan in, hov û wehş in, serî qehfê di valayna dixeşî mû bê heş in. Helbestvan Dawid Qîranî her ji sala 1993 helbestê dibêje û ewî bêtirî 200 helbesta heyne. Berî fermana sê heşta 2014 ew li komelgeha Sîba Şêxedirê niştecê bû. Lê niho awareya li kampa Kebertûya sinûrê parêzgeha Duhokê. Emar Îsa Xanî News, Kampa Kebertû. Tu eydin me bigerin li eyded mam û xalan.